Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em û hîn geştine fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewayê rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin û di va roja jî da em radîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan a bo yekî li fêrî giftugoyek bête kirin çi ew giftugoye ya girêdayî bi projê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî, ev rûk hem rabûne mêvandariya mamostayê zor berêz, mamosta Mala Ehmed Celaleddîn gotarxwîn û pêşnivêjê Mizgefta Îslam li bajêrê Dihokê. Anahiya Xwedê, babetê me dê yê girêdayî bîten wekû em dibêjîn Mewlid Nebewî ve ku bi anahiya Xwedê dibîte sibahî bona Pêxemberê Xwedê silavê Xwedê li ser bin ku dibîte sibahî bi anahiya Xwedê roja çarşembiyê em dê behsê wê kên ka ev roje vêtin çawa bête saxkirin yan jî vêt bête saxkirin yan her nehête saxkirin û heker hate saxkirin ev rêwresme vêtin çawa bin heman dem de dê behsê wê çendê keyn Ka di vê rojê de vêtin mirov çi biketin, çawa hejêkirina xwe bo Pêxemberê Xwedê silavet Xwedê li ser bin, diyar biketin, bi çi şêwe mirov hejêkirina xwe diyar biket. Hejmareka pisyarên dî yên wekî van e. An heya Xwedê dê ji mamostayê ve rêz hêne kirin. Hînên hêja û xweştivî jî. Şên rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendî me bikin sebaret babetî her pirsyara hewe hebît dê gehîte mamostayî. Mamosta destpêkê tu gelek xêratî ser sera ser çava ev rû bo êvara badî. Xwedê ji we razî bîn. Spas Zor zor spas. Mamosta heker em li destpêkê behsê wê çendê bikin roja ji dayikbûna pêxemberê Xwedê silavê Xwedê li ser bin kengî em bêjîn hatiye saxkirin cenabê te heker ronkirinekî û me bide ser û teman dem de hinde cara tête gotin ku Kurda gelek giringî daye saxkirina vê rojê yan jî belku hindek dibêjin ev roje Kurda sax kiriye. Belê. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve ba'd. Mewlida Peyğamberi sallallahu aleyhi ve sellem zamanê Peyğamberi da mewlid nebû, nehat bû sax kirin. Belê. Peyğamberi mewlida xwe sax nekiriye. Sahabet Peyğamberi mewlida Peyğamberi sax nekiriye. Belê. Çünkü muhtaç nebûn vê rojê sax ken. Belê. Evet dîf sahabiye de hatî tabiînin, tabiî tabiînin. Yani ew her sê qirnêt ewwelî mewlida Peyğamberi sallallahu aleyhi ve sellem ne sax kiriye kesê şwana. Ji ber çi sax nekiriye gelek hikmetê tê de hey. Yani ewelen em çên bêjîn peyğamber û sahabe û tabiî ev ne muhtac bûn bîreweriya bûna peyğamberî sax kirine ve. Çünkü ew nêzîkî risala peyğamberî bûn. Nêzîkî asrê risalê bûn, asrê wehyê bûn ku wehyê Xwedê Teala bo peyğamberî tîna. Ew nêzîkî peyğamberî bûn sallallahu aleyhi ve sellem. Ew ji wan kesên wextê ayeta Qur'anê dixwend ya eyyuhellezîne amenu zkuru Allaha zikran kesîra ew wextê digote ya eyyuhellezîne amenu wextê digote bîra xwe bîneve filan yani zkuru ni'metallahi aleykum iz caetkum cunudun sahaba zan bêje belê ew em bûyn em filan xezwê de bûyn cêş hate şerê me zanî yani ew ew xwe hedesa Qur'anê de yani ew muhtacî vê çendê nebûn ku mewlîda pêxemberî sax kine ve. Fe îden evê cî van her sê cîla yani mewlîda pêxemberî nekiriye silavet Xwedê ser bin. Cîlê dîfrayet hatî salê 400 husa got bêjin yani ev mewlîde dibêjin ev êkê Kurda ev mewlîda derêxistî Melik Muzaffera ya ji me navê wî behs dikin ku yê xelkî Erbîlê ye li Erbîlê bû. Yani evî xewnek pêxemberî vedît bû sallallahu aleyhi ve sellem ku hindekî çin yê qebrê pêxemberî ku derdixin. Evî jî piştî ji xewê rabûye ve qesta Medînê kir çî seht ketê û pisyar diketin û welhasil piştî dîvçûnê yani hindek mirov dibînin ku fi'len yê hatî xita danay ku dê pêxember qebrê pêxemberî derêxin û dê ben û erd kola bû heta nêzîkî qebrê pêxemberî kir sallallahu aleyhi ve sellem. Îca ji hingî mewlîda pêxemberî hatiye danan û piştî hingî çend sal bû salê ya tetwîr bû wekî bêjnê hozanet pê hatine gotin û evêt ku ev roje sax kirî bû çi ev roje sax kir yani bi xwe dikine delîl ku dibêjnê xelk yê ji exlaqê pêxemberî dîr keftî. Yeş rîsala pêxemberî dîr keftî. Vêca eve jî delîveka baş e ku mirovî yanî mirov exlaqê pêxemberî, sîreta pêxemberî bo xelkekê şerh biket, yanî xelkek pê nêzîkî pêxemberê Xwedê bî sala selem. Ema çi delîl ku hat bin hedîsê de di Quranê de kesê delîl nînin ku bêj tê ya hey. Bes bi xwe hindek mirov çêt Ku dînê îslamê dînekî gelekî berfireh e û tu dişê gelek yanî delîlekî bînî tu dişê bikiye delîl bo gelek mesela xaseke muxalifê şerîetê Xwedê Teala nebîtin. Zor. Belê bo nimûne meselen vê gavê gelek tişt pêxember sa bin çunkî pêxemberî eve nekiriye ca hindek kesê tey meselen dibêjinê eve neya dirist e Çunkî pêxemberî eve nekiriye, sehaba eve nekiriye, te delîl Quranê û sinetê nîne ku eve hatiye kirin. Vêca naçibe tu vê rojê sax kî eve. Hindek dibêjin, hindek ulema got, roja mewlîda pêxemberî heram e, guneh ye tu sax key, bîd'eka nîye te kirî, pêxemberî nekiriye û sehaba nekiriye û te delîl jî nîne ne sinetê ne li Quranê û ne ji emelê sehaba, feîzen çawa tu dê vê rojê sax kî eve. Eve bo meseleka îxtilafî navbeyna ulemayê bisilmana. Yanî gelek ulema û zanayê bisilmana yê qedîm û yê kevin. Wextê piştî mewlîd îhdas bûy, nî bûy hatî. Yanî gelek ulema bûne texek hindeka gotê dirist e tu sax key, hindeka gotê ne dirist e tu sax key. Evê dibêjinê ne dirist e tu sax key bi xwe delîla tînin. Çimkî pêxemberî nekiriye û dibêjinê te delîl nîne û dibêjinê eve tiştekî nîye te înay û te tiştekî dînî da zêde kir. Evê dibêjinê dirist e, ew jî bi xwe delîlê dixwe tînin ku dibêjinê dirist e. Feîzen heke mirov bihêt berê xwe bide te re'yê di va xireka ev ulemayê mezin meselen yanî evê evê qutb dikevin de û vêga vê evê gotî mewlîd dirist e. Mirov neşêtin bêxte bin babetekê eqîdê ya sirf ku tu bêjî tebdîa vî bikey û vî dal key, vî mubtedi' hesêb bikey û ev ev çite di agirê cehenemê de û emelê vê xir betal bît û tekfîra vî bihête kirin û û ew tiştê di nav mewlîd de bihête tewzî'kirin, şerbet bît, çiklê bît, tiştekî wisa bît, tu bîniye beramberî wê ku êk ereqê vexwit ferqa vê wê nekey. Yanî nahête Tu neşêyî bîniye beramberî evan hedîsêt sehîh pê hatî ku kufreka bawah an bîd'eka bawah an filan kes çite cehnemê sera tiştekê. Eve nahête bin meseleka wesa ku ev mirove pê biçet agirê cehnemê de. Zor can e. Seydayê min, cenabê te behsê wê çendê kir ku xelkê wî serdemiyan em bêjîn wa her du sê qirnêt ku dîv pêxemberî silavê Xwedê ser bin belkû pêt bî pindê nebît ku vê rojê saxken çimku di gel hadîsê bûn. Yanî her tiştekî hatiye xwarê bi serê we hatî li bîra wî bû, her ayeteke hat ba, her hedîseke heba zanî evel filan erdî bû, kî tê de bû, kî tê de nebû. Bes vê gavê jî yanî tu nabînî wextê ku em sax keyn, em dê bîra xwe lêyînîn, em dê pitir xwe nêzîk keyn, em dê mehebeta xwe bo diyar keyn, em dê bêjîn me tu nedîtî û me tu divêy. Me tu nedîtî em heşte dikeyn, me tu nedîtî em ê digel te û em ê li dîv te. Nîvê çendê radigihîn. Belkû wê ne ez nabêjim meselen evî got rast e evî got xelet e bes heger mirov destê xwe wekî em kurdî bijîn dante ser dilê xwe mirov bêjîtin kesekî nedîtiye me nedîtiye. Û eve gelek wext jî ser ra borîn. Bes em ê vê rojê sax keyn. Em ê mehebeta xwe bo diyar keyn. Çend başî di vê rê de ye ku em vî tiştî ji bîr nekeyn. Em berdewamiyê bideyn, em eyalê xwe jî ser bi xwe dan keyn. Belê. Yanî li Nerwîc heflek hate kirin mewlîda Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Behs kir gotê ew ê ku bi navê dînî diaxivîtin qeşey bû li pêş dewletê ve û kelîmeka dînî hebû, hate nav vê heflê, gotê ez dê pênc deqa dê kelîma xwe bêjim, çimkî Mewlid Nebewî ye ya bisilmana ye, ew dê kelîm pênc deqa kelîma dewletê bêjit û dê çît. Fi'len hat pênc deqa kelîma xwe got, got pênc deqeka ji derîn me xwarê. Wextê rêjtiye xwarê, êkî rabû behsê pêxemberî kir, sala sebe. Sifatê pêxemberî bû gotin, şerh kirin, bi luxetê wan. Wextê sifetê pêxemberî bo gotî, exlaqê wî bo şerh kirî, edla wî, rehma wî, dilovaniya wî, heşêkirina wî, hîrsa wî ser hîdayeta xelkî, de'wa wî çend ya silmî ye bo xelkekê û sifatê wî û exlaqê wî bo xelkî şerh kirî, got ev mirove neçû. Heta xilas bûy mewlîd. Heta hefle xilas bûy, nêzîkî du saeta ma wêrê. Piştî hingên de ka pisyar bikir, got te got ez ê du pênc deqa demînim pa tu boçî maye vêrê heta xilas bûyî? Got wellahî min nazanî ev Muhammed e, pêxemberê hewe yê wisa ye. Got me exlaqê wisa neniyasî. Yaş min ve behsê îlana îslamewî hate kirin. Yanî xwe bisilman bû di vê rojê de. Îja em wextê bêjinê ev roja henê ev e minasibeke Pêxemberê got sallallahu aleyhi ve sellem el hikmetu dalletul mu'minî. Ey eynema wecedeha fehuwe eheqqu biha. Yanî hikmet daleta yanî tiştê berzebûyî yê bisilmanî ye. Yanî her cihê te dît tu ji hemî ewlatirî tu pelgirî. Em berê xwe daynê xelkek yanî ev zemana zemanê mu'temerata ye. Zemanê minasibata ye. Zemanê zemanê hindê ez vegavê çend roj têne sax kirin. Mesela ji bilî hindê tu bêjî helal e an heram e tu yê di waqiekê de, tu yê nav dewletekê de, muesesatek de, tu yê di nav hindek mileta de te vê te nevêt tu yê di nav de û tu yê di gel de rabî û dirînî. Mu'temerê têne kirin tu yê çî? Semînerê têne kirin tu yê çî? Kombînê têne kirin tu yê çî? Te vê te nevê tu bêjî helal e tu bêjî heram e. Yanî ev mu'temerat û ev nedewatê têne çêkirin ê çi yê dewletê bin, çi bi navê navê cindiya bî, bi navê cêşê bî, bi navê miletê bî, bi navê serkeftinekê bî, mu'temerê têne kirin tu yê çi nav de kom bî. Ev rîsale têne xwendin. Ev yekeme jî mu'temerek hebît yê salane. Ser Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem exlaqê wî bo xelkekî bêjin ma çi dilê çi tê de hebîtin. Boçî ev e kufr e ew henê ne kufr e. Boçî ev e bîd'e ew he ne bîd'e ye. Me'el ilm evê bîd'ê bîd me de gelek new'êt bîd'ayêt hey hemî ulema muttefiq in ku me enwa'êt bîd'ayêt hey. Bîd'a hey ya helal, bîd'a hey ya heram, bîd'a hey ya mekruh, bîd'a hey ya baş. Mesela zemanê Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem gelek tişt hatine kirin, Pêxemberê nekiribûn, sehaba kir û Pêxemberê negotî bîd'e ye, negotî heram e. Mesela ji wan tişta. Di nivêjê de sehabiyekî gotî Rabbena ve lekel hemd, wextê Pêxember gotî Rabbena ve lekel hemd, ewê gotî hemden kesîran tayyiben mubaraken fîhî. Pêxemberê negot bê we bêje. Bes û nîşa jî nedabû, ji dev xwe ewê we got. Yanî piştî nivêjê Pêxember got ew kî bû gotî, sahabiyek gotî ez bûm. Pêxember got sallallahu aleyhi ve sellem gotî min sîh û tiştek melaîket dîtin ev et nivîsî. Ê wextê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wextê çûye biheştê hatiye ve. Ma ne dengê xişxişa pêt Bîlalî bûn biheştê de. Pisyar Bîlalî kê gotî ya Bîlal gotî ew tu çi emele tu dikeyî tu bera min çûye biheştê. Û min gul xişxişa pê lavê te bûn biheştê. Got ya Resulullah wallahî çi emelê wisa ez nabînim ez bikem. Bes hindî ez bê destnivêj bim, ez destnivêja xwe nî dikim heve û ez du rikaet sinet dikim. Got belkî ez çûme biheştê. Got aha heve ye tu dikey. Pêxemberê nîşane dabû. Pêxemberê heve bû negot bo sallallahu aleyhi ve sellem. Tiştê bo vî sahabî ji dev xwe yê kirî. Û pêxemberê negote bîd'e ye, negote kufr e, negote dalal e. Me'el ilm yanî evî sahabê nekiriye. Me'newê ne ew e her tiştekê pêxemberî nekirbît û sahaba nekirbît ummet biket ew tişt bîd'e ye û tiştekî niye û heram e û naçêbît wê Xweda neyê ser cehenemê. Pa heke hosa bêt ev mu'temeratê têne kirin ser mistewayê dewletê pa ev xelkê hemî mubtedi'e û ev xelkê hemî dê ser cehenemê. Pa kî çû biheştê? Kes nîne nê biçite biheşta Xwedê Teala. Feyden dîn ne hindê ber teng e, tu ber ber xelkê teng key û tu welê bikey xelkê xelkek yanî bêjî ev e kufr e. Kelîma kufrê geleka mezin e. Kelîma bîd'ê û mubtedi' ev e tiştekî gelekê mezin e. Lazim e bisilman ji Xwedê bitirsît. Hemî kes naçê bêtin van mesailê tenê bêjît. Heta heke însanek bêjît jî Naçî bi cihêt an bêj bila bihêt yanî mecliseka ilmî de minaqişe ser bêde kirin ev mewzûe bêde kirin. Lewa em bînîn yanî ev roje bisilman yanî pitir meselen sîretê kitêbê ser sîretê have ser meselen mewlîda pêxember sallallahu bin yanî her salane min kiriye dev xwe ez tiştekî nî ser pêxemberê çi dikim sallallahu aleyhi ve sellem. Ve çend pertûk meselen hatine çêkirin hezarata Pertûkê di ser mewlîd ser sîreta pêxemberî û exlaqê hatiye çêkirin, yê hatiye belavkirin, misabiqat têne kirin, ve fî zalike felyetenafesil mutenafisûn. Tu minafisê bikî di mesela çêkirina nivîsîna kitêbê de, di belavkirina sîret û exlaqê wî, gotina exlaqê wî, xwe nêzîkkirina exlaqê wî. Mamosta dê va peywendiyê wergirîn. Vegerîne. Kak Barzan êvar baş. Êvarê to baştir birayê Ser çavê min. Zor spas. Hêvîdar im tu serkeftî bî. Rastî şayanî ew ê mirov destxweşî li te bike. Zor zor spas. Hîwadar im jî tu berdewam bî ser kara xwe. Izna Xwedê. Min pirsarekî bo min dirust bû bo mêvanê te. Pêşekî xêratina mêvanê te jî dikem mamosta. Zor zor spas bo te. Ez pirsarekî bo min dirust bû ser axaftinê wî got ev mewlîd neyne muqabilê meselen tiştekî xirab bike yan wekû meşrûb. Aya ez dê pirsarekî li mamostayê dikem aya eger bijî mewlîd bîd'e ye aya ew cilik yanî rêz û îhtiram bo mamosta ew cilkê ber wî ew cilkê ber te ev cilkê li ber min ev xwarinê noke em ê dixwin ev cami'ê noke em ê danîn li cami em ê çîne cami wekû bisilman xir bîd'a nîne eve êk. Du min divêt ew xwe êk layî biket aya mewlîd çi delîl ser heye ke dirust nîne û çi delîl ser heye ke dirust e çika em ê em berê xwe bidêne Meselên hê çendîn sal e wekû Şêx Ebdulqadir Geylanî, wekû Şêx Weysî Qarenî ye, wekû Şêx Ehmedî Besrî ye. Yanî to temaşa ke yanî tesewuf çendî jî qedîm e. Li wext xwe jî li nefsî ayetê Quran nezanim kam kam suret e be bîrê min nîye hetmen mamosta zor li min şarezatir e li Quranê li ayetêke elê zawiye manayê ew zawiyeyê çi ye? Mebestî ew zawiyeyek nek cama. Cama tiştekî cuda ye li nav Quranan. Kak Barzan, ez bar nakim Seydayê gotî yanî. Yanî manay ew zawiye manay aya bo kesanekî tesewuf nîne ew kanê kesanêk ke mewlîd ekeno ya yadwerî pêxemberan ekeno weyan her şitlîkî tir. Kak Barzan, Seydayê negotî bîd'e ye heqet yanî negotî bîd'e ye û negotî ew tiştê ku pêxemberî nekirî ew ê neke bîd'e ye belku gotî gelek tiştê teyîn pêxemberê Xwedê selavê Xwedê ser bin nekirîne wî wextî çinku belku pêdivî pê nebûa sehabiyê wî nekiriye bes nav de jiyane Bes hîç mişkîleyî ne evrûke tu wesax ke eve jî her çaw bîtin em dê bersivê ser deyn bes da sihamê jî wergirîn. Siham êvar baş. Elo şanê Seyda baş î? Serçavêt min zor spas. Xêrhatina Seydayî dikem. Zor zor spas kerem ke. Serê sibê bi piyala çi vekem. Bes eker babetî ve girêdayî bin kerem ke. Belê Seyda çêbî sibahî bi rojî bin. Belê. Siyana yekê û ya divê çêbî sibahî şînahiya bidem yanî tewzîh bikem alemê. Belê. Ev ma xilas ev piyare bûn. Memnûnê te me, zor zor supas bo te siha. Me peywendiyek he? Belê. Mamosta Kak Barzanî te hay jî hebû. Behsê bîd'ê kir û wê çendî ez bawerê me bîtin diristayî hay jê nebî çimku cenabê te behsê wê çendî nekir ku. Ew ser nisbet bîd'ê ew behs kir got payeke bîd'e bît cilkêt me bîd'e ne cilkêt be te bîd'e ne. Bes me negot kî bîd'e ye yanî. Ne ewî we got gote ewê ewê we dibêjin. Ewê we dibêjin belê belê. Yanî ew xelkê bêjtê bîd'e ye. Pavega wê tişt hemî ev mêze bîd'a Belê te jî her wek bîd'a ye ev şeqer bîd'a ne me bîd'a cana hey me bîd'a newa cana hey bîd'a heram bîd'a kî tu tiştekî nît dînî da zêde kî mesela vega vê tu pênc nivêjin tu bikiye şeş nivêj saet 12 bijnê dê bongekê dijî deyin dê nivêjeko dijî keyîn ev te bîd'a ka nît te dînî da zêde kir. Ev heram e, guneh e. Feîzen ev ne ji wî babetî ye ku tu tiştekî dînî da zêde kî. Her nefsî rojê ye. Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem behsî behsê xwe kirî. Behsê roja duşembê kir gotê zake yawmun wulidtu fîhî. Yanî ez ê tê de bûy. Yanî di wê rojê de wehya bo min hatiye xwarê. Yanî pêxemberî methê di roja duşembê ya kirî. Çimkî wê rojê tê de bûy. Feîzen em pêxemberî ne çêdibît pêxemberî negotiyê mewlîda min sax ken. Yanî ji berhendê negotbît gelek cara tişt hebûn pêxemberî viya bêjtin la yeşuqqa ala ummetihî. Da ne zehmet ixê ser ummetê. Çimkî şinika vê di rêsaleka semawî bigehînîtin. Nehatiye bêjtê behsên bikin. Û heta heke em behsê mewlîda pêxemberî jî bikîn sax kêneve Meqseda me ne pê şexsekê em dê sax keyin. Meqseda me pê vî mewlîdê mewlîda rîsaleyekî ye, peyamekî ye. Mewlîda îslamê ye, mewlîda dînî ye, mewlîda exlaqekî ye ku Xwedê Teala ev exlaqeyê di vî mirovî de yê yê tê de çêkirî. Bo nimûne vê gavê exlaqê xelkî kesê timam nabît. Heke heke Xwedê Teala mirovekî ne jê girêt exlaqê kamil dev wî peyda biket, çi niye ve bêt exlaqa nîşa xelkekê bidet. Fe-îzen Pêxember got Innema bu'ithtu liutemmime makarimel exlaq. Makarimel exlaq tu di dev kê bînî di dev Pêxemberî bînî sallallahu aleyhi ve sellem. Yanî heke bo nimûne Quran hat bo xwarê û hema çi bû serê xelkî xireka da bê Pêxember da xelkê ça da tatbîq ket. Da wê ji neve rîsaleka semawî ya xwe nêzîk neken. Fe-îzen wextê Xwedê Teala ev rîsale bo Pêxemberî firê kirî, bi rêka Pêxemberî gehiştiye me. Wî tatbîq kirî. Tatbîq kir. Pirsiyara Ayşeyê kir, gotê Xwedê jê razî be, got çi? Got exlaqê Pêxemberî yê çawa bû? Got kane xuluquhu el-Quran. Exlaqê Pêxemberî Quran bû. Fe-îzen tatbîqa kamil ya exlaqî ya Quranê. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem la Rabbil di pêxemberî de mewcûd bû la Rabbil Alemin got leqed kane lekum fî Resûlillahî uswetun hesene. Ev cem vê silûkî vê exlaqî bi xwe ji pêxemberî werdigihîn sallallahu aleyhi ve sellem. Yanî ne ku ya saxkirina şexsekî ya mirovekî ye. Ema tu bê sehkeyê mesela ferqa navbeyna mewlîda Pêxemberê me û navbeyna hindekê dîtir Ku vê û gavê mewlîda kirin. pêxemberekê dî dikin ku Îsa aleyhissalatu vesselam. Wextê hindek hindekê dî mewlîda Îsayê dikin, bona Îsayê dikin aleyhissalatu vesselam, hinda bilindkirî digihandiye kurê Xwedê Teala. Yê gotî Xwedê ye, yê gotî kurê Xwedê ye, kiriye şirîk bo Xwedê Teala. Feîzen çend mewlîda pêxemberî bête saxkirin, ya pêxemberê me tu nabînî meselen gihand bîte eluhiyetê. Ji methê wî diketin. Tu nabînî mewlîda Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem gihand bîte yanî zêdeyî heddê însaniyetê da bîte. Heke îbdetê jî naçe bît heram e guneh e. La ferqeke heye navbeyna mewlîda Pêxemberê me tu wextê tu têyî mewlîda Pêxemberê me dixînî û û gulê dibî erdekê de tu nabînî hin behsê şexsî wî bête kirin silavê Xwedê ser bin hindî behsê exlaqê wî tê kirin. Behsê sîreta wî, behsê exlaqê wî, behsê sifatê wî, behsê wan tişta evêt keramat û mucîzatê Xwedê Teala dayînê. Zor çel. Sêda dîva peywendiya wê dîn birader ji mêje serê dîn. Kak Kawe êvar baş. Alo selam aleykum. Aleykum selam ser çavê. Seyda çi hale baş î? Ser çavê min kerem ke kak Kawe. Min pirsiyarek hebî. Kerem ke. Xêre me Seydayî bîn. Belê zor zor spas fermo bira. Bes Seydayî got Seydayî behs kir got êkî ya gotî ku yê tiştekî mewlîdî her wekî araq vexwarî bes bê zehmet bêjî ka kî ye ewe gotî. Çi gotî? Seydayî behsî araqê ez bar nakim. Me behsî araqê kir. Hindek we dibêjin. Hindek dibêjinê evê nav mewlîdê de kom bît û gilasekî şerbetê vexwit her wekî wî gilasekî ereqê vexwarî. Belê belê Hindî heram dikin, mezin dikin, guneh dikin. Ew çi bo vê nîne. Belê. Kak Kazanî merema Seydayî çawa bû? Yanî gelek cara şerbet tête wezekirin. Av heta dawiyê, hindek zana yanî hindek kes dibêjin ew ê wê gilasê şerbetê vedixwit her wekî wê ereq vexwarî hindî hind ev roje ew ê dibînin rojek bîd'e ye yan xelet e tête sakirin çimku tişteke ziyade ji îslamê dibêjin. Me gotî me gotî hindek kes hindek zana hindek. Ne zanana. Hekî ew ne zanana. Belê belê yanî xwe bi zana diyar kir yan heta dawiyê. Belê belê belê. Seyda. Belê. Seyda dibêje ya durist e. Baş e madem Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem durist nekiriye ku bêje helal e ya durist e. Û sahabiya jî we nekiriye. Û tabiiya jî we nekiriye. Tabiî tabiiya jî we nekiriye. Ulema jî serwextî yê durist jî we nekiriye. Bes ku hindekê ser ehzabê îslamî ve heke bi xwe wisa durist kiribin baş e aha eva çi dikehînin. Belê yanî hindekê bi îslamê ew ê di vê gavê xwe bi îslamê dertêxin ew we dikin tu dibêjî ew çi digehînîtin. Kak Kawa. Bila bila belê kerem ke. Belê, dibêjim merema te ew e ku vê gavê dema em vê rojê sax dikeyîne ve eve çi digehînîtin? Ve dîkçûna Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem hindê nagehînin ku ez çikilêtekê bidim. Hezkirina Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ne di hinda ez çikilêtekê bidim. Ez dîkçûna wî bikim. Yanî jingek kuçikek degê xwe. Nizam dengê Kak Kawayê gelek xelet digehîte me heqîqet. Kak Kawa ez lêbûnê ji te dixwazim dengê te gelek qet qet digehîte me ez hez dikim tu dubare bişêy peywendiyê gel me bikey. Kak Abdullah êvar baş. Kak Abdullah biçek dengê televîzyona xwe kêm ke kerem ke bira. Alo êvar baş hanî baş. Baştir ser çava kerem ke Kak Abdullah. Belê xizmetuna mamosta jî dikim em Zor zor spas. Kerem ke. Belê min zêrek piçe pê heye. Fermo. Belê gelek cara min gule hindek hindek mamosteyek ayînî ku xwe bi mamosteyek ayînî dadinin bêjin mewlidê pêxemberî ya xelet e. Belê. Ez nizanim ka heta çi rade rastî bû heye yan ne. Çimkî gelek mamosta min gule bû ev axaftina gotî. Lew ne ku ev rike bo min cihê bo min bû cihê pisyarê ku ez jî pisyarê bikim. Belê. Ez memnûnê te me. Gelek spas. Zor zor spas bo te. Me peywendiyek heye? Marwan Kerem ke. Marwan Kerem ke. Alo. Alo em li hîviya te yine kak Marwan. Demê me yê çît berê seker kerem key. Êvar baş. Serçavên min fermo. Baş î berêz. Serçavên min fermo bira. Xêr hatina mêvanê te dikim. Zor spas. Alo. Belê me haşte ye kerem ke birayê min. Xêrhatina mêvanê te dikem berêz. Zor zor spas fermo. Erê ew çi bû dişnê ew roj ji dojbûna pêxemberî herom endek dirişnê dirist ney dirişnê dirist niye bû dirist niye çi delîl hene ku dirist nebî Belê. û çi delîl heye ku dirist bî. Zor zor spas bo te. Destpêka bernameyê sohbeta me hemî ew e ku çi delîl hene dirist bît û çi delîl hene dirist nebîtin heqîqet. Belê. Mamosta siham behsê wê çendê diketin bêjtin vê rojê de fere mirov rojî bît yan fere mirov şîrahî bigerît ez dê lê zêde kem fere mirov xwarinekê gelêk bixwot fere mirov lê kom bîtin vê rojê Belê. fere mirov seredanayê ku du biketin baş yan heta dawiyê Çi fere bête kirin? Çi ferq e diger rojeka dî? Fere mirov îbadetî biket, fere mirov pitir it, it meziniya Xwedê de biçîte xwarê û xweşûbûn vîçî bît. Fere mirov it, it vê vê qedrê pêxemberî de hizira xwe tê de biket û bizanît ka ve çi mirovek bûye. Dihî sêşembî bû. Ev şiveyê jî xilas nebûye. Sibeyê çarşembe. Belê izna Xwedê. Dozbe pêncşembe, çarşemba çûyî û çarşemba bihêt. Ev hemî rojê Xwedê ne. Çi texyîr tê de nayê kirin. Kî ji rojê tu bi rojî bî, ema bes heke tu bêjî ji ber bûna pêxemberî dê bi rojî bî. Belê. Nefsî roja ye. Yanî çarşemba dî û vê çarşembê wekî êk roj e ku êk bêje sibayê çinkî mewlîd e dê bi rojî bim an dê Quranê pitir tê de xînim an dê seredana kem an dê şîrîniya tazîye kem. Delîlekê bi tenê jî me nehatiye ne di Quranê de, ne di hedîsê de, ne di sinetê de. Ku got bîtê roja mewlîdê ewan tiştê tenê tê de bikin. Ferq e mesela gotiye te roja cum'e hedîsê hatî pêxemberê ku sala ser bin suret Kehf tê de bixîne. Bes negotiye te roja mewlîda pêxemberî besen suret Kehf tê de bixîne. An mesela seredana xwe zêde bike ev tişte tê de nehatiye. Mesela yê gotî roja erefe tê de bi rojî be. Bes negotiye Mewlid Nebewî tê de bi rojî be û rojî. Çi delîl pê nehatîne. Ema êk bihêtin çinkî yanî çinkî roja Mewlîda Pêxemberî ye Rabbê tiştekê ji dev xwe sax ket yanî ji dev xwe çi meselen firavînekê çi ket mirovê xwe gazî ket û sîreta Pêxemberî bo bixînît û tiştekê bo şerh ket exlaqê Pêxemberî bêjît ez nabêjime heram e. Ez ne jî bêjime guneh ye. Rojeke wekî hemî roja, yanî tu neşî xisûsiyetekê bidêye vê rojê ku tu bêjî ez dê mezûmata tê de kem an mezûmat dînî ya gotî êk biket êk neket her du wekî çi guneh ser kesê nîne û çi delîl jî pê nehatine bes heger êk biket ez nabêjime wî guneh ye ez nabêjime wî heram e. Bes tu dê çend bêje wî xêr e viyana te ye bo pêxemberê Xwedê silavê Xwedê ser be. Yanî nisbet xêrê ku bêjime te Xêra te dê hende xêr bi te te nivîsîn, ez ne xwe tiştek pê nehatiye. Ku bêjime te xêra wî 27 e wekî nivêja mizgeftê, wekî ev tişte çi bû nehatîne. Ez neşim bêjime te xêra wî hende ye. Bes tiştekê bi tenê di vêrê de heye. Çi evrike bît, çi sibahî bît, çi dozbe bît, çi her rû bîtin. Tu wextê saxkirina vê vê rojê sax kê dilê xwe de tu vê exlaqê vî mirovî, sifetê di vî mirovî, dîvçûna vî mirovî tu dilê xwe de sax key, Ev ya zirûrî pêtiviya ser me. Û ji bilî vê seyda me tiştekê dî viya bigihînim. Mewlîda Pêxemberî sal bin ne ya bi vê rojê ve girêdayî ye, dilê bisilmanî de. Mewlîda Pêxemberî rojê pitil pitir 40 cara tu dilê xwe de tu sax dikey û tu bi ezmanê xwe dibêjî. Her ew e yanî salê rojek. Salê rojek nîne. Salê rojek yanî belku me hindeka kir bîte salê rojek. Salê rojek hindek dibêjine salê rojek. Ema rojê rojane pitil 40 cara Tu malê de pêxemberê sax dikê tu de tu behsê wî dikey. Mesela bo nimûne nivêjê de çend cara tu navê pêxemberê te de tînî. Tu nabêjî eşhedû en la ilahe illallah eşhedû enne Muhammeden Resulullah. Wextê tu selata diye ser riha pêxemberê. Tu çend cara bêjî Allahümme salli ala Muhammed û ala alî Muhammed. Çend cara navê pêxemberê ser ezmanê te tê gotin. Ev ê banga det. Çend cara navê pêxemberê dibêjît. Ev ê qametê diket. Çend cara navê pêxemberê dibêjît. Hema muezzin rojane çend cara navê pêxemberê dibêjîtin. Yani heke tu bi hejmêrî rojane muezzin pitir 80 cara heta 100 cara navê pêxemberê dibê sala ser bin. Ev ê pêxemberê sax dike dilê xwe da bi ezmanê xwe û nav leşê wî da rojane. Ema ey bêjtê vê rojê bi tenê ve bigirêdet ez nabêjime wî heram e, nabêjime guneh e. Çimkî çi delîl nehatine ku bêjine guneh e û heram e. Û çi delîl nehatine ku gotiye sax ke jî. Ne va delîl heye ne va delîl heye. Feyden dê bîte tiştek heger tu bikey tu tiştê muxalifê şerîetê tê de nekey çi guneh tê de hîne. Zor canım mamosta. Madem muxalif nebîtin. Tiştê xelet tu nekê der heqê pêxemberê de. Ne êniyet wekî hindeka nekiye îlah, wekî hindeka mezin nekê yanî ji heddê însaniyetê derbixî çi guneh te de nîne tu bikeyî. Metha belkî mirov dê pê nêzîkî pêxemberê bît. Xaseten mirovek Mesela tebîrê ji hejekirina xwe bo pêxemberê ket. Di vê rojê de kitêbeka sîretê belav ket, CDyeka ser exlaqê pêxemberî muhaderekê belav ket. Di vê rojê de mesela mecmueka mirova bi sedeha xelkî kom ket muhadereyê bo bêjît exlaqê pêxemberî, sîreta pêxemberî, evî dînê hindê ezîm bo şerh ket. Kê de derfet û delîve bûyî, yanî xelkî pê kom ket û dînî bigehînî tê, vê rîsalê bigehînî tê, ev mirove dê pê xudan xêr bît. Ev mirove dê pê nêzîkî Rebbil Alemîn bît, nêzîkî pêxemberî bît. Rebbil Alemîn gotî, We bidhalike felyefrehû. Yanî bi hatina pêxemberî vê di keyfa me bihêt. Wextê ey tiştekî nî diketin û berê xelkekê xelkî nêzîkî exlaqê pêxemberî biket, vê di keyfa min û te bihêt vê tiştê henê. Zor şemsî. Feyden zirûrî ye meselen em hem rojane em misabiqatan bikin ser bo nêzîkbûna exlaqê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Vî canibî vê niyetê, niyeta sadiq û ya salih mirov tiştekê yê meşrû biketin ku di esil de helal bî çi guneh tê de nebin, meselen exlaqê wî, sîreta wî, kitêba wî bêde belavkirin, bêde çêkirin, misabiqe bêde çêkirin, muhadere bêne gotin, Mesela wekî aha vê vê liqayê bihête kirin ser exlaqê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem tu dê xudan xêr bî bo te ecrekî gelekî mezin e. Zor can. Belkî gelek mirov faydeyê aha ji mesela Ji vê dîdarê vê dîdarê bîn. Zor can. Seyda em dê va her du peywendiyê werbirin dî bine peywendiyên dîmayê çimku babetê me gelekî ma hefe. Kak Neşwan êvar baş. Alo, selam aleykum. Aleykum selam ve rahmetullah. Fermo kak Neşwan. Seyda sebaret babetê we. Belê. Me diviyan bizanî ka ka boçî bîd'e ye û manaya bîd'eyê çi ye Seyda û me bizanî bijî dirêst e û çawa dirêst e Seyda. Belê. Kak Neşwan te li destpêkê bîneriya bernameyê kiribû? Belê. Li destpêka bernameyê ez bawerê me kak Neşwan Seyda behsê hindê diket ka bîd'e em bêjîn çi ye û kî bêtin çend tiştekî mezin e heta Bîd'aka hesen e. Bîd'aka hesen e. Rûngî Seyda ka boçî bîd'e ye bîd'eyê çi tişt e û ya dirêst jî ka çawa dirêst e. Belê. Zor zor spas. Kak Remzî êvar baş. Kak Remezan. Kak Remezan fermo bira. Ser serê min. Alo kak Remezan. Belê belê kerem ke bira. Selam aleykum. Aleykum selam ve rahmetullah. Fermo. Xêra me Seyda keyin. Zor zor spas. Fermo bira. Ere boçî Seyda wextê bîte şûlê dînî ayînî yê bi ser mana dê bine tişte bîd'e ye. Belê. Bo serê sala ne heram e. Bo cejnobûnê eyalê xwe ne heram e. Belê. Bo nizanim dewata û heflan tişta ne heram e. Belê. Bes wextê bo terefê me yê dînî dikene heram û bîd'e û nizam çi tiştî. Belê. He. Bo bi xêra me Seyda kem. Zor zor spas bo te. Heqet pisyara te cihê ser rawistiyanê ye yanî. Belê. Bo çî Seyda? Eynî kak Neşwan ez bijim me gelek ronkirin danê bes heke cenabê te bişêtin ronkirinekê be tê. Em be berî kak Neşwanî kak Ebdullah dibêjîtin tewqîta vê rojê yanî danana vê rojê id vî wextî de bêjîtin rojeka dirist e ji dayikbûna pêxemberî ye yan heman dem de nakokî li ser vê rojê jî heye yanî hindek ku bêjin ev roje ne ew e yan filan roja dî ew e. Belê ev roje ye dikevte vê rojê de Belê. meselen bûna pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem 12 Rebî'el Ewelê yanî pêxember sallallahu aleyhi ve sellem yê bûyî hatiye dinyayê de. Ema bîd'a me gelek new'êt bîd'ayê heye me behs kir bîd'a hesena hey. Mesela wextê bangê duwê roja xutbe Îmam Usman wextê day got eve bîd'eka nîbû. Bîd'a bû kirî zemanê pêxemberê de nebû sallallahu aleyhi ve sellem. Bes bîd'a bû kirî eve bîd'eka hesen bû. Da xelkê faydeyê jê bînît dengê hê de xelkekê. Mesela wextê nivêj cem kirî Îmam Umer salat terawîh heyekê bi xwe dikirin. Umerê kurê Xettabî hemî kom kirin ser îmamekê. Wextê şeva paştir çû Bexdayê yekê îmametiyê diket û bisilmanê dîfra dike nivêjê gotê nî'metil bîd'etu hazîhî. Got ev e gelek xweş bîd'e bû. Bîd'e ev e tiştekî nî bihête kirin. Tiştekî nî bihête kirin pêxemberî nekir bî sala selem. Îca ew tiştê nî ew hate kirin heke ziyade bî dînî de dê bite heram. Heger meselen ziyade nebî dînî de meselen xelk bisilman faydeyê jê bînît û muxalifê usulê şerîetî nebin û ayet û hedîsa ev dê bite bîd'eka can. Meselen wextê bisilman kom kê ser îmamekê eve bîd'eka can bû çi tiştê nî dînî da zêde nekirin. Ma ne? Meselen wextê Îmam Osman bang zêde kirî bû çi bangê duê zêde kir roja cum'e da bisilman bihên bigehinê. Feyzen ev roje jî heger bîd'e bîtin eve nabîte ji wan bîd'a evê dal xelk ser cehenemê. Bîd'eka can e Xelkek pê nêzîkê pêxemberî bît û delîveke pêxember me sallallahu aleyhi ve sellem wextê li Mekkeyê de bi xwe delîvet dît îctîmaet Qureyşiya bi xwe delîvet dît mu'temeratet Qureyşiya da îşte nav da da rîsala xwe pê gehînît. Feyza me delîveke bisilman pê kom bin em rîsala exlaqê pêxemberî digehîne xelkekî em nabînîn heram e em nabêjin guneh e jî heke êk îlla êk nebêt gunehekê biket muxalifê şerîetê bît Hingî dê bite guneh, ema tu bihê vê rojê sax key, tu dînî bigehînî û rîsala pêxemberî bigehînî sala selem, çi guneh te dayîne belkî tu dê me'cûr bî înşallah. Zor can. Seyda, pisyara kak Remezanî. Yanî gelek tistê teyn belku xelet e dihête dîtin û ya tête kirin û kes jî nabêj tê xelet e û nabêj tê bîde. Bes wextê tiştekê ayînî, rêwresmeke ayînî bîtin, Em bêjîn gelek dest bilind bin û gelek pisyar dikin ev e bîd'e û heta dîmayê. Kê we kiriye? Erê îslam lawaz bûye, xelkek ev rû kev vî şêwey her êk û dîv dilê xwe dê tiştekî bêjît. Erê zanayêt îslamê neşiyane vî tiştî bo xelkekî rast vekin. Erê ev rû ke cîhan gelek berfireh bûye û her êk wekî xwe dê tiştekî bêjîtin. Û teman dem de ergê kê ye? Vê rast veketeve, va tişta nehêlîtin em bêjîn her çi nebîtin li kêmê bidet, wisa nebît dema tiştekê ayînî bîtin gelek dest bilind bibin û ev qîl û qale li ser derkevin. Belê ev xwe heke em bên ber xwe deynê sultê dewrekê di vê meselê de hey, mesela dînî. Çunke heke tu bihê sehkiya şerîetî, şerîet gelek gelek mezahibê tê de hey. Ev mezhebe jî Meselen rêkin dergehin ku tiştî bo xelkî sehel dikin, sunahî dikin. Bes çi ye? Hindek mezheb, hindek mezheba gelek, hindek bajêra gelek mişe ye, hindek erda nemişe ye. Bes kî dewrî dite van mezhabê tenê ku gelek gelek zêde bin? Meselen sulte. Sulte şêt meselen dewrî gelek nedete hindek ulema, hindek mela, yanî ku yê di xeyr mezheb bêne nav bajêrekê de pitir dewrê xwe tê de bînin. Meselen qedîm qedîm ev mewlîdet hate kirin bajêrê me û vêrê û Erbîlê û kesê nedigot bîd'e ye. Kesê çi ji bîd'ê nezanî. Kesê çi ji helalî û nezanî ku helal e an heram e. Ev tiştê tenê. Boçî? Çimkî xeyr mezheb di nav me de nebûn. Vêgavkê mezhebekî hindek mezhebê dî yê hatiye nav bajêrê me de yê mişe bûyî dewrê dewrê hey mizgefta dewrê hey nav bajêrê dewrê xwe hey fetwa da dewrê xwe hey ji ber hindê wextê ev e Bêt meselen dê re'ya mezhebekî dîtir dê bêjîtin, mezhebê dîtir jî hate gotin, dê çi lê hêtin, ew xelkî meselen heta nike se êk mezheb çûy, ê re'yeka dîtir jî gulê bû, dibêje pa diyar heta nike eva heram bû, pa eva guneh bû mekî pa em dê şine cehenemê. Meselen bo nimûne, wextê tu tu arî bidiye firnê, kanê ev arê tu bidiye firnê bû te bikîte nan pêje bidide te helal e an heram e? Mezhebê Şafiî de heram e. Mezhebê Henefî de jî heram e. Bes telebêt Ebû Henîfey, Ebû Yûsif û ev her du telebêt Mihemed û Ebû Yûsif telebêt Ebû Henîfey fetwayeka day gote ev helal e nabite rîba. Bo çimkî xelkê mihtac e. Feîzen vêrê de em îstîdlalê bi xwe bi re'ya meselen ew her du telebêt Ebû Henîfeyê dikeyin em çimkî bo çî mezhebê Şafiî di vê meselê de mezhebekê yê zehmet e xelk xelkê mihtac e. Dê gînikê xwe arê dîte firnê dê nanî pêş vedetê. Hinde nana pêş vedetê evê diyê zêde dê bi xwe helgirît. Gelek mesele wisa teyt. Hinde mezheba de helal e hindeka de heram e. Îja se esl ser vê me melayê teyt bajêrî de. Ez dê bêjime wan biradera evê ku te viya pisyara xwe bikey nav bajêrî de da ber te berze nevîtin. Ez ê rêka te kurt dikem. Gelek melayê di bajêrî de hey. Wextê tu suala xwe vê malayê dikey dibîşte te heram e û bîd'e û te kire cehenemê de. Wextê tu pisyara xwe malayekê dî dikey bo te dergehekê vediket yanî rêkeka dîtir dê bo te bînît. Feîzen vê meselê de mirovê amî têviya guhê xwe bidite kê? Ez bêjem kanê te qenaet bi kîş malayê heye? Tu bi kîş malayê pê muteesir î? Ilmê wî, wer'a wî, seqafeta wî, mezhebê wî, yanî ev malaya henê meselen ser çi mezheb e, kayê çawa ye, dîndariya wî çend e, tu yê pê razî yî. Suala xwe bi wî malayê bike û wextê wî cewaba te da dîf wî malayê here guhdariya wî malayê bike. Tu wek mirovekî am guneh bo te nîne. Çunkî bo ji te guhdariya vî malayê kir, ew mala tu tişê bêje wî malayê seyda bo min delîlekê bîne ka ev helal e an heram e. Wextê qenaet bo te çêkir, hingî êdî naçê bitin tu muxalifa wî malayê bikey. Çunkî te pisyara xwe li wî alimî kir, wî malayê kir. Li vê rê de dihokê de me gelek mala heye. Heke em nava bêjin, me melayê hey wesatî, me melayê hey selefî, me melayê hey mezhebê şafiî, me melayê hey ser mezhebê Ehmed bin Henbel, me gelek melayê di bajêrê hey. Tu wek mirovekî amî naçî bî tu ber xwe berzekî. Melayekî bi tenê bi xwe jê bigire, te qenaet û bawerî pê hebîtin, pisyara xwe bi wî melayê bike. Qeziyê mewlîdê ye, qe evan meselê tenê xirek û minasibat in evê tên, pisyara xwe wî melayê bike, heke bo te cewabê te da, Wekî wî malayê bike, pisyara xwe gelek mala neke. Hema te suala xwe gelek mala kir, dê dîn be te berze bîtin. Wekî mesela beyni kêt eqarata wextê hatê silfet eqarata. Yanî fetwa hate dan Îttîhad Ulema gotê helal e, hindeka semîn berê gotê heram e û rîba hate dahey. Ê baş e, ev e ber xelkî berze bû, xelk dal bû, çi bikin zêde helalan heraman xelkî pêdiviye. Ez bijime te, madem te suala xwe Malayekê kir cîhetekê yê resmî yê mala, ulema û mewsûq in nav mujtemeyê de got yanî bo te tişt wazih kir ser wî malayê re ew tehemile dike ser wî malayê re pisyara xelkekî neke. Tu wek mirovekî amî naçê bi tenha hema pisyara xwe deh mala bikey îcar paş dîmayê tu nezanî dê ser kîş di guhdariya kê kê û hemî jî dirist in. Ku ez bijime te henê ew ê xelet e ev ê dirist e. Her yekê delîlê xwe. Her yekê delîlê xwe yê hey em neşên pavêj ne kesê. Û heke tu jî dîv çûyî dê ber te jî berze bîte. Dê be dê be emir hêwe dê be. Mamosta Ebû Leheb mamê pêxemberî bû silavê Xwedê ser bin. Bes li ser dînê îslamê nebû. Bes wextê Ebû Leheb jî mirî û em bijîn mirî û çûy. Dibêjîten hemî rojê duşembî Ezab li ser Ebû Lehebî siviktir lê tê. Boçî? Çimku hej pêxemberî kir silavê Xwedê ser min. Ew kesê li vî serdemî hej pêxemberî ket û nedîtiye, tenê Qur'ana xwendî, hedîsa xwendî, qirinê li ser borî, ne êk û du, 20 û heta dîmayê. Wî çi cihet heye li def Rebbil Alemîn? Belê. Ebû Leheb mamê pêxemberî û silav ser bin. Wextê pêxember bûy keyfa Ebû Lehebî gelek hat. Û her mewlateka ya Ebû Lehebî şîr dabû pêxemberî silav selem. Çimku keyfayî pê tat, ezab ser milê wî kêm bûye. Xizmeta pêxemberî kir heta mezin bûy. Hindî bi çîkatî keyfayî pê tat. Piştî bûye pêxember kervê wî lê vebû. Û şerê pêxemberî kir û muhareba pêxemberî kir. Û heta êkê behs kir di sîretê de hatî, gotê min dît mirovekî nav bajêrê çît nav sîkê yê dibêjtê bêjnê la îlahe îllallah tuflîhû êkî diyê dîf raçît û yê bera jî tê wediket ê bêjtê bawer li jê neken eve direwa diket. Got min got ev herdûke kî ne? Got ev ê berê çît got ew Muhammed e dibêjtê ez pêxember im. Û ew ê dîf raçît mamî wî Ebû Leheb e û ew mamî wî yê Ebû Leheb e yê dibêjtê direwa diket guhê xwe nedenê. Belê. Û teb'an Ebû Leheb Quran derheqê wî de nazil bû ku bisilman nabêt û ser îmanê namirît û dê ser kufrê mirît. Fi'len ser kufrê mirin mir Ebû Leheb. Belê. Bes pêxemberî behs kir sala selem yanî gotê Ebû Leheb ezab ser wî ya sivîk bûy di agirê cehenemê de hemî duşemba bû çinkî heşt pêxemberî dike sala selem delîlê ser hatî. Yani ev miroveke teb'an çêdibît gelekê dîtir jî hebin yek kafir e mesela Ebû Talib. İnne ehwenen nasi azaben yevmel qiyame yê ji hemiya sivîtir ezab roja qiyametê got dê pelekê dana bin pêt wî dê me jî serê wî kelîdin. Ew kî ye? Behsê mamê wî Ebû Talibî ye. Çimkî Ebû Talib sehkerê 10 sala dîfa ji pêxemberî kir û rîsala pêxemberî kir sala selem bes dîmayê ser kufrê mir. Wextê pisyara pêxemberî kirî gotê innehum cemretun min cemretîn nar. Yani ew pelekin ji pelêt agirê cehenemê. Dîşte di agirê cehenemê de. Pêxemberî got sal sebin dê ezab servî sivîk bît. Bû ezab dê servî sivîk bît. Çimkî vî xizmeta rîsala İslamê kirî bes gel hindê jî naşte biheştê çimkî ser kufrê mirî. Feyden êkî wekî min û te wextê pêxemberî got sal sebin gotê hîn mucib in yani îmana îmana kêş hemiya mucibtir e. Gotê ya melaiketa. Gotê ma bo çî melaiket îmanê nayînin? Melaiket yê Xwedê yê dev Xwedê Teala. Gotê pa ya Resulullah gotê pêxember yanî îmana pêxembera ji hemiya ecêbtir e. Gotê bo çi ma pêxember îmanê naînin? Çimkî wehya bo tête xwarê. Got ya Resulullah pa îmana me em sehabeyên e bi te yanî ya îmana me ji hemiya muecibtir e. Gotê bo çi hîn îmanê naînin? Hîn jî yê dev pêxemberekê ew pêxember wehya bo tête xwarê. Got ya Resulullah pa ya kê îmana kê ji hemiya muecibtir e? Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotê hindek mirov in dîf me re dihên û wan em nedîtine. Û bes wereqeka nav destê we de ku Qur'ana rîsalaka bo çûyî îmanê yanî dixînin, îmanê bi min tînin, îmanê bi vê kîtabê tînin, îmanê bi Xwedê Teala tînin, gotê îmana we ji hemiya meztir e û ezîmtir e û muecibtir e. Fe îzen Pêxemberê ku sallallahu aleyhi ve sellem gotê îşteqtu îla îxwanî gotê ez ê birayê xwe xerîb bûyî. Sehaba got, Ya Resulullah, ma em ne birayê te ne? Gote, Ne. Got, Entum eshabîn, hîn hevalê min in, bes îxwanî ellezîne ye'tûne min ba'dî yu'minûne bî we lem yerawnî. Ew in yê dîf me re tên îmanê bi me tînin û gote ewana ez nedîtme û îmanê baweriyê bi me tînin. Gote ez ê ji wî wan birayê xwe xerîb bûyî. Behsê kî ye? Behsê me ye. Yanî em Pêxemberî em kirine birayet xwe silavet Xwedê Teala li ser bin. Feyden çend ya giring e heke ha vî zemanî de bisilmanek îmana pêxemberî bînît û heş pêxemberî biket û dîv pêxemberî biçît û peyama pêxemberî rîsala pêxemberî bigihîn te xelkekê û bîte palpiştê vê rîsalê û vê peyamê û exlaqê pêxemberî bigihînît yanî bi her rengî hebît îca bi tebîrê bi hejikirina xwe biket çi kitêbekê çêket çi belav ket çi CDyekê belav ket çi exlaqê wî belav ket çi mirova kom ket daiyekê bînit bo bo baxvît çi dîdareke wekî vê yanî êkê wekî te pê rabîtin înşallah em wisa hisê bikîn te jî tazîma vê pêxemberiya kirî sallallahu aleyhi ve sellem Xwedê ecrê te jî binivîsît yanî em hez kên gelek cara tu van dîdara yanî çê bikeyî û mala bînî û medhê di vî pêxemberî û yê di Qur'ana pîroz yê di vî dînî înşallah ev hemî tişte xêra te û xêrê te de û hesenatê te de û mêzaniya te racê te û ev ê ku vî karê henê rad bin hîn hemî mecûr in yanî tebîra xwe tiştekî hosa biket bo hejêkirina pêxemberî înşallah dê ji wan kesa bît ku yanî bîte birayet pêxemberî û dê ji te ser hewza kewsera pêxemberî û dê bîte hevalê pêxemberî roja qiyametê û pêxemberê dê avê yanî ji hewzê dê dete wî kesî û dê ji destê pêxemberî ve xwe sala ser be. Me ev emela hey. Yanî ev erkê pêxemberî ye ser me. Rojane em îmana xwe tecdîd kên vê pêxemberî, em dîvçûna xwe tecdîd kên bo vê pêxemberî, hejêkirina xwe aşkira kên bo vê pêxemberî, hindek kar yanî di rojanê di me de hebin. Meselan rojane ez bêdeya 10 car selata dime ser riha pêxemberî, êvariya 10 car selata dime ser riha pêxemberî, sax kime ve sîwakî meselan pel girim kar bînim eve tebîre ji hejêkirina çimkî me ihya a sinneta pêxemberî kir. Wextê ez çime seferekê de ez bîra xwe bînim ka pêxemberî çi kiriye di seferê de. Di seferê de ka pêxemberî çi kiriye ez wan kara bikem seferê de. Wextê ez mala xwe derdikevim ez karê derkeftinê bêjim Bismillah tewekkeltu alallah ve la hewle ve la quwete illa billah. Wextê ez çime mala xwe ve yani Bismillah Bismillah navê Xwedê Teala bînî şinî biçiye jûr ve. Wextê cilkî bikiye ber xwe, wextê pêlavê bikiye pê xwe, wextê avê ve xwe, wextê zadê bixwe, wextê behs key, bes key, wextê çiye mizgeftê ve, wextê derdikevî, wextê seyarê siyar bî, wextê têye xwarê. Evan ez karê tenê wextê binvî, wextê ji xew re bûye ve, ez karê berî nivêjê, pişt nivêjê. Yani ev ez karê tenê zikrê pêxemberî nîşan me de sallallahu aleyhi ve sellem. Adabê pêxemberî nîşan me de em kar bînîn. Ev erkekî gelekî muhîm me ser me rojane em bi vî rengî ev ya ihya pêxemberî, ev ya mewlîda pêxemberî, ev ya saxkirina exlaqê pêxemberî nav me de. Seyda min vê destê pisyare dîmayil cenabê te bikem. Ev rûke belku xelk derkev bin, diyar bibin û dengên em bêjîn bilind jî heta radeyekê gelek tometa bo pêxemberê Xwedê silavê Xwedê ser bin çê dikin. Her êk û layê xwe ve û her êk û bi zimanê xwe û her êk bi cûrekî. Misilman çawa bergiriyê li vê bikin? Çawa nehêlîtin ev tomete çê bîtin û kesan em bêjîn zêdetir lê bên? Ergê misilmana çi ye hember berevanîkirin li pêxemberê Xwedê silavê Xwedê ser bin? Belê. Ev xwe pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem tuhme gelek bo pêxemberî hatiye çêkirin qedîm qedîm de û heta nûke. Di zemanê pêxemberî de gelek tuhme bo pêxemberî çêdikirin. Car digot yê dîn e, car digot dirawa dike, car her corê tiştekî derheqê pêxemberî de digot. Taban Rabbul Alemîn di wextê rîsaleyê, wextê wehyê de gelek dîfa ji pêxemberî kir sallallahu aleyhi ve sellem. Ev rike min babetekî xwend gelek ser vî mewzûî yanî ser axiftî. Wextê xelkî digote pêxemberî tu mecnûn î, Nun wel qelemi we ma yasturun, ma ente bi ni'meti rabbike bi mecnun, Xwedê Teala cewaba wan da di Quranê de. Got, Ya eyyuhellezî nuzile aleyhi zikru inneke yanî bi wextê xelkî digote inneke le mecnun, Xwedê Teala gote ma ente bi ni'meti rabbike bi mecnun. Gelek ew meselan xelkî gote pêxemberê wextê kurê wî mirî gote ev ebter e xilas qet'a bû ji eyalî, Rabbil Alemin got inne şani'eke huvel ebter. Dîfa ji pêxemberî kir. Meselan sehkê wextê gotiye pêxemberî leste mursela, Rabbil Alemin nazil kir surat Yasin gote inneke leminel murselin. Dîfa ji pêxemberî kir sallallahu aleyhi ve sellem. Got em yequlune şairun neterabbasu bihi reybel menun. Rabbil Alemin dîfa kir got ve ma allemnahu şi'ra ve ma yenbagî leh in huve illa zikrun ve Kur'anun mubin. Mesela gote ma li hada rasuli ye'kulu ta'am ve yemşi fil eswaq. Rabbil Alemin got ve ma erselna qableke minel murseline illa ennehum kanu ye'kuluna ta'am ve yemşuna fil eswaq. Yani zehkê Rabbil Alemin îca tijî ayetet hatê di Qur'anê de xelkê çi gotiye? Rabbil Alemin dîfa ji pêxemberê xwe kirî. Nibûwet wehî nema xilas. Nikeyekî wekî min û te Yani wextê em bînîn xelkek bêhet behsê pêxemberê ke sallallahu aleyhi ve sellem dîfa ji pêxemberê ne ji hindê ez çim wî bikujim an wî biqutim an zarbê lê bidem ne mihtacî vê ye. Dîfaa pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem dîfaeka fikrî ye. Dîfaeka hizrî ye. Dîfaeka eqlî ye. Dîfaeka nivîsînê ye. Dîfaeka giftugoyê ye, mucadelê ye bîletî ehsen tu gel da bikî. Kanê ew têt wextê behsê pêxemberê diket, çi mesela da behsê pêxemberê diket sallallahu aleyhi ve sellem. Bila bêt meselen şubuhatê xwe bêjtin, da em bên berê xwe bidin şubuhat îla me delîlê ser ewî hey. Vêca her bisilmanekî erdekê bîtin, em daxwazê li hemî bisilmanan bikeyin, naçê bîtin derheqê pêxemberî de em mucadeleyê ku du bikin, şerê ku du bikin. Ne. Meselen qeziyeke derheqê pêxemberê de êkê behs kir, bîne can vî mirovî tê bigehîne, ez tu wê bawer dima ev bisilman e, çê bît ev mirov e bisilman bî tewbe biket. Geleka behsê pêxemberê kir sala selem. Bes piştî hatî ev rîsale bûyî şerh kirî wadih kirî û rîsala pêxemberî bi diristayî bi nerm û helîmatî û bi îqna û delîl gehandînê ev mirovê tenê hatiyê bisilman bûyî. Feîzen xelkê gelekî heye di hemî zemanan de Rabbul Alemîn wî behs kirî. لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنْفُسِكُمْ وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ وَمِنَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ مِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا. Ev behsê çi ye? Bêjteş nike paş ve. Di gelay musibet serê bisilmanî hên. Di gelay nexweşî serê bisilmanî hên. İbtilaat di serê te de hên. Û bisilmanî di gulê bît ehl kitab cî û falan e. Ve minellezîne eşrekû însanet muşrik û însanet mulhid di gelek tuhmat di derheqê pêxemberî de û xêzana wî aîla wî bêjin. Feîzen vê tu sebrê bikêşî, vê tu tehemilê bikeyî bisilmanek û vê tu lê bigerî tu dîfaê tu bikeyî ji vê pêxemberî ve cahîdhum bîhî cîhaden kebîra. Yanî bi vê Quranê û sineta pêxemberî tu cîhadê digel va bikeyî cîhada çi? Cîhada lîsanî hey, cîhada fikrî hey, em vî mirovî tê bigehînîn van qeziyê tenê. Mamosta kurtî heke cenabê te peyveka dîmohê kê bît? Peyva min a dîmohê ev ye, em hes nakin rastî her bisilmanekî li erdekê gul me bîtin, qeziyet bîdi'ê gelek mezin bikin. Yanî ev ê pêviya ulema ve pêlin. Tu wek mirovekî amî beramberî erkê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ser te çi ye? Tu wan erka ser xwe sax kî. Mewlîda pêxemberî ne tenê sibahî em dê sax kîn. Mewlîda pêxemberî rojane yanî pitir 100 cara pêxemberê me mewlûd bît nît bît dilê me de û ser ezmanê me û nav hestiyet me û nav xîn û goşt û leşê me yê sax bite ve em navê wî dibêjîn, em selata deyne ser riha wî, em guneha nakeyn, em xwe nêzîkî heramiyê nakeyn bû çimkî pêxemberî ya gotiye me neken. Peyden eva zirûrî ye erkê pêxemberî ser me em wan erka sax keyn ev e yanî zirûrî ye ev e ku radigihînît exlaqê wî, sifatê wî, sineta wî em sax keyn ev e ev e mewlîda pêxemberî ye def me sallallahu aleyhi ve sellem. Mamosta zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Xwedê xêra ha binivîsiyêt em jî spasê hewe dikên bo vê dîdarê Xwedê xêra ha binivîsî Zor zor inşallah. spas Muwafeq mamosta. bin. Belê bînerên hêja û xoştivî vê çendê em geştine dîmahîka xeleka evrûke ya bername heweyê rojane êvara badînan. Hêvî dikem em şevên pîçek xizmeta heweyên berêz keyn. Ta em hûn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Xatira we.